Şandekê bilind yê Komela Dadgerî Kurdistan ku pêkhatibû ji endamên serkirdayetiyê û malbendê Dihûk û Encûmenê Akrê, seredana malbata Guhdar Zêbarî kir û azadî lê pîroz kir. Komela Dadgerî dixwazî desthilata Başûrê Kurdistanê dest ji eqliyeta takrewî xwesapandinê berdet û her çiziyê hemû wan zîndaniyan azad biket yên ku li ser rexnegirtin û bîrûbawerên cuda hatine desteserkirin. Şandekê bilind yê Serkirdayetiya Komara Dadgerî li Badînan nîneratiya Mamosta Elî Bapîr Serokê Komara Dadgerî digel Malbendê Dihûk yê Komara Dadgerî herwesa hevpişkî digel Encûmenê Akirê yê Komalê seredana birayê ezîz û xweştivî Kak Guhdar Zêbarî kir. Bi xêr hatina wî dikên bi rastî bi xêr bê te ser çava. Dua ji Xwedê Teala dikên dîmahî nexweşî bîtin. Hêvîdarên ev kesêt weko heta nûke nehatine azadkirin jî bêne azadkirin ku bine mîskul xîtam bo xelkê hemiyê. Bi rastî aha nûke ev rûke bêjîn parlemanê dewrê xwe nemaye. Muessesa de dewrê xwe nemaye. Ev dengê nerazî bi taybetî li devera Badînan bi rastî rastî dewrê xwe karîgeriyeka gelek û geleka mezin e hey li ser evê desthilatê. Peyama me bo vê desthilatê ew e bi rastî. Hêvîdarên dest ji vê eqliyeta ya takrewiyê, ya xwesepandinê, ya tepeseriyê û zulm û zordariyê bihêlîtin. Komela Dadgerî wekû serok û serkirdayetî û rêkxistin zêdebarî fraksiyona Komelê li Perlemanê Kurdistanê û Tora Mîdyayî ya Komel, Her ji destpêkê xwebixwedanên keysa çalakvan û rojnamevanên Badînan zaniye û digel malbatên wan rawestiyayne. Lewma guhdar zêbarî spasiya Komela Dadgerî û wan kes û layenan diket, yên di rojên tengaviyan de bûyne harîkar û piştevanên wan. Em spasiya hemî wan kesan dikin ew ên piştgiriya keysa me kirî û ew ên her li roja êkê digel me de bûn, digel malbatên me de bûn. Her evê wek wel me jî kir ku em di zîndanê de hindek aram bibîn. Çunkî me zanî hindek kesên xwedan wijdan, hindek kesên heqbêj, hindek heval û hevkar û hindek kes me yê cihêlan ku dişên dîfaîl bikin û digel mala me de ne û digel xemê Aîla me de ne û helgirên xema wan in. Ev e jî yek ji aramiya me bû ku em di zîndanê de em spasiya hemiya dikin û her kesekê ku digel me de bûyî û em hîvîdar în ev piştevaniya palpiştiye bo qonaxa dahatî jî ya berdewam bîtin. El 22 î meha deh ya sala 2020 ê Guhdar Zêbarî ji layê hêzên emnî ve hate desteserkirin û piştî borîna sê sal û çar mehan li hevdeyê Şubata ev sale hate azadkirin û bi kesûkar û xweştiviyên xwe şad bû. Komela Dadgerî jî dupatiyê li wê çendê diket ku herdem dê li rêza mafxwaz û sitemlêkiriyan mînît û çi caran gorepanê çol naket. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Nahiya Dînarte.